Quncika ner û cêltaliya dinyayê de eyşî. Kêrî xwe hatiye Xwedê bi tawusê mele bikim got Xwedê wilqa malê de bidî. Ne ji malî azib. Dinyak malê dinyayê ji xwe ra daniye ser hev û ava kiriye. Yanî ew li Iraqê bûwa yan li Başûrê Kurdistanê bûwa belkî şehadî jî bikira. Te fêm kir? Belkî nan jî bi dest neketa li wî welatî. Te hatiye bi xêra Mesîhiya li welatê Mesîhiya li vê derê xwê û vedixwê û kêf kêfa wî ya sê jin jî ji xwe re anîne û bi şev û roj nanê wan dixwê û tira ji xelkê re dike. Seydaya ev dehê salan va dera. Nizanim Xwedê zarokê jêr bistirînê, derdê wan nebînê. Nizam çend zarok jî çêkirine. Ê siba wan zaroka bi terbiyeta bav û kalê Kurda, ê wek Şêx Seîd û ê wek Mehmûd Berezencî û ê wek Bedirxaniya, ê wek Mîrê Bota, ê wek Mîrê Rewandizî, ê wan ava bikê birayê min. Ser fikra DAIŞ. Ev ê çi Kurdistanê bisîn? Şevî de şevê de yekî Kurdê ji Amerîka bi min re derket. Kurdê Amerîka Rojava ê Rojava ya. Got em li aliyê Tennessee, mintîqa Tennessee. Got em dora 340,000 Kurd in. 340,000 Kurd. Gelî bira ez ne ji hezarî û du hezara ştexlim, 40,000 Kurd. Ji sala 2015 de 40,000 Kurd bû. Bawer kim got 2015 got niha belkî bûbê 100,000 jî. Got me got medresekê bi zimanê kurdî em ê vekin. Medresekê bi zimanê kurdî ta zimanê kurdî bidin ber me û zarokê me. Got şêx û melayê kurdayê camiya kurda. Got li dijî vê biryarê derket. Got mezinê wan ê Tennessee. Burgermeisterê Tennessee wan hatin cem me, got em xwazin tiştekî ji Kurdan re bikin, em teamilê bi we re bikin, nabeyne ûn bibin pirike di nabeyna me û Başûrê Kurdistanê de. Got got em kafiran re naşixulin. Li welatê wan in. Ji welatê xwe baz dane. Çûne welatê Emerîkiya, jinanê Emerîkiya dieyşin, di bin ala Emerîkiya de ne, nalim teamilê bi kafiran re nakin. Kete ehmeqtir û bêexlaqtir. Ala rastî Mewlana, te ehmeqtir û bêaqiltir û pîstir ji vî miletê hal û dîtiya qurbana çavê wan. Vê cihekê werê bê çilo ê çilo to qehreman êzîdî tu nabê ez şanaziyê û fexrê bi kurdîtiyê dikim. Ku rozê şanaziyê û fexrê bi çî te bikim? Hê bi wê nîdala gote kirî, bi wan şoreşkê te yî kertonî gote ava kirîn, xwe salkê ser linga negirtîn, bi 6500 camiyê gote li eqlîmê Kurdistanê ava kirina, bi dehhezaran camiyê gote li bakurê Kurdistanê ava kirina, gote Qudsê nadê bi Kurdistanê û rebê Kurdistanê. Ez ê bi çi serê xwe bi te bilind bikim û mezin bikim? Got rêxistina PKK'ê nebûwa. Nebûwa û nebûn û nebûn hûn mirî ne, mirî mirî. Hûn mirî ne, dua bikin ji Xwedê re. Ne ji Allah re, ji Xwedê re dua bikin. Got partîk û rêxistinik çêbûya. Bi navê pkk di nav we de. Tu bibînê jî sê ribê Kurda şerê pkk dikin. Sê ribê wan şerê vê rêxistina pîroz dikin. Vê rêxistina go ku go bi xîret û bi şecaet go serê wan li dinyayê bilind kirina. Şeref û namûs ku keçikê şervanê pkk bi destê van kurdê îslamî bikevin bi namûs bi namûs ez qurbana rihê wan im û ez qurbana şeref û namûsa wan im bê guneh bê guneh yanî bê guneh ku ez vê ştegalê ji wan re bêjim ji ber ku ji xwîşkê min ji min re pîroztir in bi şerefa min û wa ê eswaqin nexasa şingalê xerabtir bi serê wan de banî kurdayê wilo bikira a. Nabe wala keçikê me ne, şerefa me ne, namûsa me ne. Xîretê dikişînin. Ciwaniya xwe û xortaniya xwe wan kesiyê xwe yî dirêj û çavê xwe yî belek. Wê bejn û bala xwe delal bi qurbana me dikin ji bo da ku şerefa me li me vegerînin, bi şeviro xebera ji wan keçikan re didin. Yaw milet ehqer milet di tarîxa beşeriyetê de. Wa şe'b el kurdî tarîxo muşeref, tarîxom şlon muşeref, ka tu ji min re bêje, ka çi, ka bi çi muşeref e? Bi çi? Te çi serbilindayî kiriya? Bi Cumhuriya Mehabata ku salkê nehat qedandin. Bi Şêx Seîdê Îslamî ku dalqandin. Ku şoreşek Îslamî ava kiribûn. Bi çi bi çi muşerref? Bi Selahedîn el Eyûbî? Bi kuştina jina wek Leyla gotî, Leyla Kurdî dibêje, ku salê di nav her çar pirçê Kurdistanê zêdî 1500 jin, 2000 jin û keçik li welatê te tên kuştin. Çi muşeref çi ye? Ku tu bûyî xulamê xelkê, ku bostik axir destê te de ne muşeref. Got bi şev û roj şerê şervanê xwe dikê. Tu şerê şoreşa xwe dikê, şoreşê te bi destê te hatin şikênandin. Muşeref bi çi? Gota Ermenî milyon û nîv Ermenî kuştin, te milyona Êzîdî qelandin, te şerê Aşûriya û Siryaniya kiriya ji xelkê re.